Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Înşeallahu Teala em ê di vê sohbeta xwe îro de behsa îhtîfala bi mîlada Îsa aleyhisselam yanî behsa sersala mîladî bikin. Wextê ku mirov li Qur'ana Azîmuşşan dimeyzênê Suretê Furqan ayeta 72 de ayetek derbas dibe di wesfê Îbadurrahmanî de. Di wê ayetê de Xwe Teala dibê wesfê wa didê dibêje wellezîne la yeşhedûne zûra ve îzâ merrû billagwi merrû kirama. Îbadurrahman gerçek îbadê Xweda zat newsa ne la yeşhedûne zûra ti car naçne wa civatê ku vir tê de hebin, wa civatê ku bêbextî tê de hebin, wa civatê ku heramî tê de hebin, ti car Îbadurrahman naçne wa civata. Wextê ku mirov li selefê salih hayata wa û tefsîra wa ji Qur'anê re mirov dimeyzênê, mirov dimeyzênê alimekî wekî İbn Sîrîn, wekî Mucahid, wek Rebî'ê kurê Enes gotiye ev kelîma zûr di Qur'ana Azîmuşşan de mana îda kafira ye. Yani gerçek îbadê Errehman, gerçek îbadê Xwedê naçne îdê kafira, îdê kafira tebrîk nakin. Îdê kafira ji wan re ne îd in. Ji bo wî qasî Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem wextê hatiye Medîna Munewwer meyzandiye hinek îdê wa hene anca Pêxember gotiye sallallahu aleyhi ve sellem Rabbê İzzetê di îd dane we îhtiyaca we bal îdê dî ve nemaye. Yek jî îda Ramadanê ye û yek jî jî îda Qurbanê ye. İhtiyaca me bal Yehudiya ve û filaha ve tune ye û Rabbê İzzetê jî dibê îbadê min gerçek yê ku îbadê Errehman in, îbadê Xwedê ne, qatilmîşî îdê kafiran nabin. Di dewama ayetê de dibê ve îzâ merrû billagwi merrû kirama. Ev Îbadurrahman wextê ku tiştêk faydesiz ve ber meclisê pîs ve derbas dibin, qatilmîş nabin û îştîrak nakin û wa ti îltîfatê jî nakin. Ji bo wê qasî gerek e çiqas tiştê ku mel'enet bin, çiqas tiştê ku gunah bin, cemaetê heram bin, gerek e mirov ber wa re jî ku mirov derbas bû heta mirov li wa jî nemeyzêne. Wesiyeta min li Mislimana ku televîzyona de jî em va îda em va îda nemeyzênin û weke ku me nedîtiye, weke ku me nebihîstiye wî awayî em ber ev îd derbas bibin. Ev îd ne îdê Mislimanan e, ne îdê mu'minan e. Heta ev îd ne îdê Hezretî Îsa aleyhisselamê jî, ne Mûsa aleyhisselamê jî. Ev qismê Yehudiya û qismê filaha yê halê hazirê îro ti alaqa wa bi Mûsa aleyhisselam re, bi Îsa aleyhisselam re nemaye. Haşa ew Îsayê ku ji ulul ezma ye pêxemberê ji va pêxemberê mezin e, haşa ku rida ew yê hebê bi va tiştê ku di vê sersalê de filah dikin. Heta mirov nikare bê filah jî maddeperest. Evê abdê şehweta kêfê û zewqê dikin ti eleqa Îsa aleyhisselam ware tune ye. Heta ev îdê ku vêga hene di nava Ewropa de, di nava filaha û Yehudiya wa de ev îd temelê wê ji Yunan hatiye, ji Rom hatiye. Ehlê Romê zehf ehlê zewq û kêfê ne. Heta li ba wa. Rebbê Izzetê dibêjin, feylesofê wa dibêjin Rebbê Izzetê em xuliqanne, lakin piştî ku em xuliqanne elaqê xwe ji me nayêne. Sewq û îdara dinyayê di destê me de ye. Ji bo îqasî, ji bo ku Xwedê wa xuliqandiye gava tişna tebrîk dikin bi kêf û zewqê bi heramiyê tebrîk dikin. Yanî îmana wa bi ceza tune ye. Îmana wa bi Rebbê alemê ku kitab şiyandine û ehkam şiyandine, helal û heram şiyandine, gotiye gereke çawa hûn ebd ne û çawa min we xeliqandiye hûn gorî min jî îbadet bikin, bi Rebbekî wisa îmana wa tune ye. Ji bo wî qasî wextê filah ketine wextê ku Rûm filehî qebûl kiriye gelek adetê Rûmê derbasî nava filehtiyê bûye Xwe Teala me tev de muhafeze bike. Ew pêxemberê mezin li ser navê wî goya ji bo wî wîladeta wî dirabin Iraqê divexwin. Komarê dideyîzin, jin û mêr fuhşê dikin, zinayê dikin. Her tiştê mel'ene dikin. Cara paşî jî dibe mîlada Îsa, haşayê Îsa û gerçekten ev ne tebrîka wîladeta wî ye, heqareta bi Îsa aleyhisselam re ye. Heqareta pêxemberê Xwedê re ye. Ji bo wî qasî gerek e em ji va tişta xwe muhafaze bikin. Rabbê Izzetê di ayeta Maîde ayeta di dua de Emrê me hat ki wela teawenû alel îsmi wel udwan wettequllaha innallaha şedîdul îqab. Win mu'min li ser gunah, ser bêdiliya Xwedê nebine yardimcî ji hev re. Ancak piştre me îqaz dike dibêj Xwedê bitirsin. Di hevdû di heramiyê de destek nekin. Di tiştê pîs de nebine yardimcî ji hev re. Çunku Xwe Teala şedîdul îqab e. Ezabê wî fazla şedîd e. Yanî dibê eger ku di pîsîtiyê de hûn hevdû destek bikin, hûn dibine musteheqê ezabê min, ezabê min jî tiştekî ku eziyeta wê fazla ye, quweta wê jê re tune ye. Ji bo wî qasî eger ku em ji Xwedê bitirsin, em ji ezabê Xwedê bitirsin, kesînlîkle tu kesî Di pîsîtiyê de gerek em destek nekin. La taata li mexluqin fî masiyetil xaliq. Gava bû masiyeta Xwedê îtaat ji ti kesî re tune ye. Di ayeta Enfal, suretê Enfal 73 de Ayet zehf kurt e ama mana wê fazla dûvdirêj e. Xwe Teala hat bê wellezîne keferû ba'duhum ewliyau ba'd. Ew ê kafir Hinek dostê hinekan e. Li vê dê wextê îro mirov dimeyzênê li alema kufrê mirov dimeyzênê ku di qarşî îslamê de bûne dostê hevdû hemî hevdû destek kirine mirov dibê Sadaqallahul Azîm. Xwe Teala rast dibêje. Îro heta tiştekî xerîb e. Nabeyna filah û Yehûdiya de dostanî çêbûye di qarşî Mislimana de. Ama wextê ku mirov temelê eqîda wa meyzênê, eqîdê wa zehf je ferqlî ne. Ancak Yehûdiyê ku dibêjê haşa haşa, heta zimanê me nagerê ku em bêjin. Dibê Îsa haşa, dibê gayrî meşrû. Zilama diya wî dibe fahîşe pîreke. Ama em dimeyzênin ev Yehûdî û ev filah digel hev qas îxtîlafa navbeyna wan de jî di qarşî Îslamê de bûne dost ji hev re. Îro eğer Îsraîl vê bititiyê dikê Vî hunerê ku dikê Mislimana dikujê û ji memleketê wa derxê ev quweta wî hemî wî destê filaha ye. Pişteka wî hemî Amerîka ye. Pişteka wî hemî alema Ewropa ye. Alema şerq û xerbê kufr hemî li pişta wî ye. Çunku Rabbê Izzetê ji me re dibêjê dibê wellezîne keferû ba'duhum ewliyau ba'd. Gerek e mirov bê Sadaqallahul Azîm. Heta ev tenê bes e ku mirov baweriya mirov bi Quranê bi werê ku kelamê Rabbê Izzetê ye. Esil Misliman ku guhê xwe bidê. Wê dua xwe di Fatihayê de besî wî ye. Her rekat te dixwênê wê duayê ji Xwedê dixwazî lê belê guhê xwe nadiye de. Çi ye? اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ومن يا ربي تمسر يا راس بشينه Mecriya Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dûr neke. Mecriya Qur'anê dûr neke. Riya wayê ku te ni'met li wa kiriye li pey riya wa me bişêne. Riya pêxembera pey riya pêxember û siddiqîn û şehîd û saliha me bişêne. Hemî nimet Xwedê li wa kirine, Xwedê nas kirine, ji bo dînê Xwedê xizmet kirine, ji bo me jî bigerêne ji wa ku em jî dînê te re xizmet bikin, li pey pêxemberê te herin. Xeyril mexdûbî aleyhim li pey riya wayê ku xezeb li wa bûye, hingî bêdiliya Xwedê kirine. Zeman hatiye pêxemberê Xwedê kuştine, zeman hatiye kîtaba xwe Tewrat Tehrîf kirine. Zeman hatiye ji heseda xwe pêxemberiya pêxemberê me Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem qebûl nekirine. Heta ketim kirine û heqîqetê di Tewrata xwe de jî. Ew xezeba Xwedê li wa bûye. Çunku ew bi zanebûn ew bi zanebûn kafir in. Kifra wa înad e. Wî qasî xezeba Xwedê li we bûye, ya Rabbî pey vayê ku xezeba te li we bûye, te xezeb li we kiriye te me neşînî. Wela dallîn wayê ku çûne dalaletê aqil tune ye, fikir tune ye, düşünce tune ye, tiştê tiştê pîs dibêjin. Haşa dibe Îsa kurê Xwedê ye. Tiştek ji vê mestir, tiştek ji vê pîstir, tiştek ji vê bêeqilîtir yanî tiştek tune ye. Di pey riya Yehûdî filaha me neşêne, di pey riya komûnîsta me neşêne, di pey riya ataîsta me neşêne, piştre jî mirov dibê amîn. Ya Rabbî ev dua me ji te kir tu qebûl bikî. Êdî eger ku em guhê xwe bidine vê dua xwe yî di Fatîhayê de ku her rekat de em dixwênin, em ê li pey pêxembera herin, Em ê li pey Sidîqa herin, em ê li pey şehîd û saliha herin, em ê li pey Yehûdiya neçin, pey filaha neçin, pey ataîsta neçin, pey komûnîsta neçin, li pey fasiqa, li pey facira, li pey xaîna, em ê li pey munafiqa neçin. Em ê bibine yek, em ê hij hevdû bikin, em ê hev destek bikin. Gelê Misilmana gelek Kafir gelek meleîstine, em jî bûne maşêwa. Kafir çi bêjin em bi ya wa dikin. Dibê xwe tazî kin em meyzenê îro Misliman xwe tazî dikin. Dibê bi qumarê bileyzin em dileyîzin. Dibê dev ji İslamê berdin heta insanê me dev ji İslamê diberdin. Dibê li hev bidin em li hev dû didin. Hev dû bikujin em li hev dû dikujin. Bibine neyarê hev hema çi dibêjin em bi ya wa dikin. Îşê me û karê me ku em fesadiyê di erdê de dikin. Pîsîtiyê em yayê mîş dikin. Rabbê İzzetê me çi dibêje ji me re? İnnellezîne yuhibbûne en teşîfe en teşî'el fahîşetu fillezîne âmenû lehum azâbun elîm fi'd-dunya vel-âxire wellâhu ya'lemu ve entum lâ ta'lemûn. Ew ê ku dixwazin fahîşe di nava mu'mina de bela bibe. Ew ê ku dixwazin Eraq bela bê, ev ê ku dixwazin tazîtî bela bê, ev ê dixwazin qumar bela bê, ev ê dixwazin îrtîdad çêbê, ev ê dixwazin pîstik çêbê, qetl û qutûl çêbê. Yanî ew ê ku dixwazî ku nabeyna Mislimaniya de nabeyna Mislimana tiştê fahiş bela bibê. Rabbê İzzetê dibê ji wara ezabekî elîm heye. Ew însanê îllah ezab bibînin. Fi dunya vel axire. Heta dunyayê de di axiretê de yê bibînin. Di ayetna de cana xwe Teala dibê ve ma zalemnahum welakin kanu enfusehum yazlimun. Me zulm wa nekiriye. Ew zulmê nefsa xwe dikin. Zahara el fesadu fil berri vel bahr bima kesebet eydin nas. Di bejê de, di behrê de ev fesadiya ku çêbûye hemî bela sûcê însana ye, bela neqenciya însana ye. Wallahu ya'lem ve entum la ta'lemun. Hûn nizanin lakin Xwedê dizane. Yani eger ku em tobe nekin gerçekten işê me zaf zor e. Ancak Rabbê İzzetê divê tubu ilallahi cemî'a eyyuhel mu'minun. Gelî mu'mino, hûn tev tobe bikin, ji guneyê xwe poşman bibin. Yani wexta ku em bi hişê xwe ve em hişê xwe bidin serê xwe û em vegerine bal îslama xwe ve, bal dînê xwe ve û bes e ev neqencî tê, bes e ev xeflet, bes e ev cehalet. Xwe Teala me tev de şiyar bike. Xwe Teala me tev de mecbûrî taat û îbadetê xwe bike. Rabbena atina fid-dunya hasene ve fil-axireti hasene ve qina azaben-nar. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.